Li demê ku şerê navbera hêzên hikûmetê û serhildayan li Lîbya berdewam e, şerekê diyê tête kirin li Amerîka, da Kongres û raya giştî piştevanê rêbaza Serok Obama bikin. Nênerê Ohioyê Komarî Michael Turner dibêje ev şerê siyasî dê bo demekî dirêj berdewam bit. Ez dişêm bêjme we eger hing evro biryarekê bo dengdanê pêşkêşî civatan wî niran bikin, ez piştrast im ku ew biryar derbas nabêt û ez bi xwe dengî bo nadem. Wezîrê Beravaniya Amerîka Robert Gates gote qanûndaneran, armanc ew e ku rêberê Lîbyê Muammar Qezafî neçar bikin da bi rêka fişarê siyasî û aborî û ne bi şerî desthilatê pêlit. Çi serbazekê Amerîkî bo Lîbyayê nayê têhinartin. Her çend em bi ladana rejîma Qedafî dilxweş dibîn, belê ev e pirêka leşkerê Amerîkî nabît. Peter Brown ji Zanîngeha Quinnipiac dibêjit noke raya giştî ya Amerîkî dûdil e li ser xwe mayî têkirinê di Lîbya de û weya diyar e ji şerî mandî û bêzar bûne. Li ser şerên Efxanistan û Iraqê û nûke li Lîbyayê ez piştrast im ku nik zor Amerîkiya şik û guman li ser rastbûyîna van rêbaza peyda bûye. Serok Obama di gotara xwe de bo gelê Amerîka behsê şerê Iraqê kir, da piştevaniyê bo kiryareka leşkerî li Lîbya wergirit. Lêgorîna rejîmê li Iraqê heşt sal pê çûn û bû sedema lidestdana bi hezaran Amerîkî û Iraqiyan û nizîkî trîlyoneka dolara. Ev tiştek e ku ji me nayêt li Lîbyayê dubare bikeyneve. Şarezay Stephen Hayes ji Enstîtuya Brookings dibêjit, piştevaniya tête kirin li hêrişê di asmanê de Amerîka, ku nûke li jêr qomandariya NATOyê ne û bo parastina xelkê sivîl in. Gelê Amerîkî bi giştî ji bilî piştevaniya hêrişê esmanî, piştevaniya çi kiryarê dît leşkerî nakin. Lê Hayes dibêjit, piştevaniya xelkî bo maytêkirina leşkerê Amerîka di karobarê Lîbya de bê dumahî nabit. Em bi xwe nûke di du şera de ne û Amerîkî digel destpêkirina şerekê dî nîne, bi taybet ku nûke me li welatê têra xwe kêşa û giriftarî hene. Şarezayê siyasî dibêjin waya diyar e ku serok dê berdewam bit li ser bizavit xwe bo bi destveînana piştevaniya gelê Amerîka, hindî Amerîka mayê xwe di Lîbya de biket. Ev raporte ji pişka Kurdî ya Dengê Amerîka hate belavkirin.